تێگوتن کو ئەرتێشەکێ دخست دەرباسی باژارێکی ببێ لە کێلەکێ باژار ڕاوەستیان و زلامێکی مەزن و زارۆکێک دیتن ژووی زلامی پرسیم بەحسا باژارێ خۆشمەرە بکە و ئەرتێشاوە چ قاسە و چاوە ئەنکارن دەرباسی باژارێ وە ببێ وی زلامی ژوارە گوت گۆ باشە ئەزێ بەرسڤاوە بدم لێ مەرجێکی مەهەیە vê zarokê biçûk bikuje wê ertêşê ew zarok kuşt xwîna wê zarokê rijiya erdê zilam ji wa pirsî got hûn dizanin ew zarok kî bû wê ertêşê jê re got tu baştir dizanî got ev kurê min bû ez tirsaham hûn min bikujin û hûn karibin her bir siveke hûn bixwazin hûn jê bistênin ya baştir min dît got hûn wî bikujin da got hûn nikaribin her axiftinekê ji min bistênin got hûn pê welatê min dagir bikin wê ertêşê jî dev zilam berda û vegere hane cem padîşahê xwe çîrok ji padîşahê xwe re gotin padîşah yekser biryar da got bila ertêş hemû xwe vekişêne got ji ber got bajarê got bav zarokê xweşbû wî dike qurbanî em nikarin dagîr bikin û eger em hewl bidin dagîr bikin em ti carî bi ser nakevin